Di bîra civakî de taxeke bêdewlet, dûrket süren. Astengiya herî mezin ya li ber jiyana wek hev û azad pergala dewletê ye, ji ber ku xwe dispêrê modernîteya kapîtalîzmê. Ne cihêrengiyan qebûl dike, ne jî dihêle gel bi awayekî civakî jiyana xwe bidomîne. Di modela vê pergalê de aktorên herî mezin serdestin û divê her tim hebin. Bêguman ji bo xulamtiya serdestan jî gelên bindest, gelên xizan, gelên karker divê û her cara ku ew serî li ber desthilatiya wan rakirin jî divê bêfikar werin pelçiqandin. Li Tirkiyeyê gelên ku serî li ber pergala dewletê natewîne, bi kuştin, girtin û wendakirinan re rûbrûmane. Şerê dewletê ya bi Kurdan re ispata herî mezin a vê pergalê ye. Li hin deverên Tirkiyeyê jî hin mînak hene ku bi modela xwe ya wekhevîtî û rêhevaltiyê de belkî li tu deverên cîhanê nehat vedîtin. Lê dewletê wisa kiriye ku bi rêya darbe û qetliaman wê modelê berbelav kiriye û hewl daye rihê wê hevgirtinê têk bibe. Bi münasebeta yekê gulanê roja ketkar û karkerên cîhanê ez ê behsa cihekî berxwedêr a navê xwe ji bûyerên yekê gulanê girtiye bikim. Ez ê behsa cihekî ku di bîra civakî de bê dewlet, bê pergal, lê ji bo gelan çawa hêviyek mezin ava kiriye bikim. Li Tirkiyeyê li metropola herî mezin ya Stenbolê taxekî bifikirin ku piştî ji hêla şoreşkeran ve tê avakirin her gel dikarê xwe li wê derê bibîne. Gel bi rengê xwe, bi zimanê xwe, bi fikrê xwe li wê derê heye. Li wê derê li dijî feraseta dewletê şoreşa gel têparastin. Li dijî kapîtalîzmê wekhevîtî jiyana xwe minal têparastin. Paşê ew tax tê wêran kirin, navê wê tê guhertin. Li hemberî cewhera wê navendên finansê tê avakirin. Dewlet aşkere dewlemendî û xizaniyê bi navekî din hikmê xwe li nava çavên te dixe û dawiya dawî bi ser nekeve jî dixwaze ew tax weke taxeke navê wê hatibê valekirin li pêşberî me bisekine. Ew tax taxa yekê Mayîsê ye. Di salên 1970 de ji gelek deveran ku Kurdistan jî yek ji wan deveran e, ji bo ku dikana kevira nû hatiye vekirin de bixebitin, karker koçî derdora wê kanê ya Stenbolê dikin. Bi hatina malbatên karkeran, di erdên valeyên weke eraziyên dewletê tê xuyakirin de ji hêla komîteya gel ve bi awayekî xwe xanî tên çêkirin. Av û ceyran tên kişandin û taxeke di fermiyetê de bê nave tê avakirin. Ew jiyana hevbeş bi awayekî polîtîk li ser pêşveçûna gel jî bandor dike. Gel ji şoreşê bawer dike û ji bo şoreşê tê dikoşe. Gel piştî li Taksimê di pîrozbayiyên yekê gulana 1977 de li dijî karkerên şoreşker qetliamek mezin pêk tê. Navê yekê Mayîsê yanî yekê gulanê didin taxê. Lê li ku derê hatiye dîtin ku dewleta yekperest dewleta xwe dispêrê berjewendî û kapîtalîzmê cihekî wiha rihet berde. Di duyê îlana 1977 de bi hevkariya polîs û şaredariyê tê xwestin ku taxa yekê Mayîsê were hilweşandin. Gel li ber xwe dide li ser vê yekî polîs li ser gel gule diraşîne û 12 welatî tên qetil kirin. Piştî wê qetliamê çend roj şûn de ji her deverên Stenbolê şoreşker careke din taxê ava dikin. Taxa yekê Mayîsê di nava demê de mezin dibe, bihêztir dibe. Dewlet êdî nikare bikeve wê taxê. Dema darbeya 12 îlona 1980 de dewlet hemû hêza xwe li wê derê bikartîne û şoreşkeran berbelav dike. Navê taxê jî fermiyetê de weke Mustafa Kemal tê guhertin. Ji bona gelên şoreşker navê wê taxê hê jî yekê Mayîsê ye. Sal 1995 dema qetliama taxa geziyê pêk tê, gelên yekê Mayîsê li hemberî dewlet û qetliamên wê careke din derdikevin kolanan û hêrsa xwe dahirkînin. Li ser vê yekê, taxa yekê Mayîsê careke din dibe hedef û polîs qetliameke din li wê derê dike. Ji ber ku ew qetliam di bîra civakê de weke qetliyama Ümraniyê jî dimîne, di sala 2009 de ji navçeya Ümraniyê tê qutkirin û beşeke wê ya mezin bi navçeya Ataşehîrê ve girêdan. Niha dema tu tiçê taxa yekê Mayîsê herî zêde çavên te bi du tiştan dikeve. Yek li aliyekî avahiyên bilind yên navendên finansê û AVM'yên hatine çêkirin, li aliyê din jî taxeke hewl tê dayîn ji cewhera xwe bi temamî bê qutkirin û di demeke nêz de bi hênceta veguhestina bajêr tê bê xerakirin heye. Ya dudiyan jî qereqoleke bo belat li nava yekê Mayîsê hatiye çêkirin. Ji bo dewletê xetere bi dawî nebûye helbet. Piraniya wan Kurd hê bi hezaran şoreşker li wê taxê dijî. Herçend li ser rûyên wan bên xêzkirin jî di dîwarên wê de hê dîmenên pêşengan heye. Nivîsên mîna ji me re jî heta Sêwasê, heta Roboskiyê em ê hesabê hemû qetliaman bipirsin tên xwendin. Tam jî li cihekî wiha de dema dixwazim di parka Deniz Gezmiş de dîmenan bigirim,
رایدارên şaredariya ataşa yê tên û ji min re behsa prosedûra bürokrasiyê dikin. Çi heyf ku ev taxa dema ava dibe pergala dewletê û hiyerarşiyê nas nekiriye. Niha ji bo kêşandina dîmenekê divê tu bibe muxatabê wan pergalan. Çendin tişt lê hatibin guherîn, belkî jî ji ber ku ez dixwazim wisa hîs bikim, nizanim. Lê bi qazî çavderiyê min jî hê şopên şoreşgeran li taxa yekê mayîsê bi bandor e û hêza dewletê dê nikaribe wan şopan ji holê rake. Dema di kolanên wê yên kulîlkên biharê lê vebûne di meşiya min gelek heval nas kirin û bi gelekan re li ser rihê yekê mayîsê min sohbet kir. Gelek ji wan piştî salên 1990 koç yekê mayîsê kirine. Lê li ser berxwedana yekê mayîsê gotina her kesî heye. Herkes behsa zextên dewletê ya ji salên taxa yekê mayîsê ava bûye heta niha dike. Lê tu kes behsa bêhêvîtiyê nake. Herkes ji kirinên pergala dewletê aciz e. Lê kes behsa paştevavêtinê nake. Herkes birûkenî şoreşkerên xwe bibîrtîne. Sevîm Qılınca ku ji Kurdên Ertexaneyê yek ji wan hevala nayê ku min li wê derê wê nas kir. Ji min re behsa berxwedana taxa yekê mayîsê û avabûna wê dike. Hevjînê wê Serdar Qılınç yek ji şoreşkerên kevin yê vê taxeye û heta par diçe ser dilovaniya xwe jî têkoşîn û berxwedana xwe bernade. Ji xwe ji ber ku hem Kurd hem jî şoreşgerek e nehiştine selaya wî bêxwendin. Gotina dayîka Sevîm a ev der li dijî zilmê bi xwîna ciwanan hatiye ava kirin. Gelek tişt hatibin guherîn jî keda wan ciwanên delal valen nîne. Bi rastî jî min dibe wan salên hê ez nehatibûm dinê. Lê bi berxwedana xwe çawa bandorê li min dike. Dayîka Sevîm wiha berdewam dike. Hevalên ku di avabûna vê derê de li ber xwedan neman. Gelekî ji wan an hatin girtin, an hatin kuştin, an jî ji neçarî berê xwedan derveyî welat. Erda vê derê firotin dewlemendan. Maneya yekê mayîsê xwestin wiha werê wan dakirin. Lê Kurd li virin û berxwedan hê jî berdewam dike. Çi bibe jî ew ê xeyalên şoreşkerên yekê mayîsê de pêk werin. Li ser van gotin û hêviyên Sevîm Qılınç di dawiya nivîsa xwe de ez jî bi baweriyek xurt roja hemû ketkarên doğira jiyana wekhev û azad te hê li ber xwe didin pîroz dikim.